Ez ku çûm Panosê ji min re behsa çîroka Xwedêda kirin. Lê navê wî ne Xwedêda bû, navê wî Ziyadîn, Zuhredîn û Ûsiv bû. Lê tu kesî ewa bi wan navan nizanibû. Her kesî bi navê Xwedêda bi bîr dianî. Qaçax û fîrar bû, bê dê û bê bav bû. Xwedan çîrokeke balkêş bû. De werin em du çîroka Xwedê da bikevin. Ziyadîn ji gundê Gulan Tepeya Sari Qamûşa Qersê di sala 1951 de diçe leşkeriyê, du sal nîva bê navber leşkeriyê dike. Çend mehan berî hatina wî malbat tiştekî pir bi xêr dikin. Wî û goza dotmama wî ya ku heft saliya wan de dilê wan hev de bi hev re dergîstî dikin. Pir bextewar dibin her du civan jî. Pir jî dişibin hev. Zerîn in, bejn û bala wan bilind e. Wek du qefê sêvekê ne. Çend rojan ji berî dehatê Gozê û Ziyadîn li ber tendûrê ne. Derva dengê lihevxistinê, pevçûnê û gula te. Ziyadîn xwe davêje derva, derî vedike, bi derî vekirina wî re vizinya fîşengekê ber guhê wî dikeve. Bi wê hêrsê direve hundir. Xwe davêje malê, diçe nav hustêr de tivingê derdixe, dadigire û xwe davêje derva. Ji nû eskerî hatiye, talîm girtiye, nîşan digire, bi gule berdana wî re qîrînî behrî dikeve. Dibêje, wey Ziyadîn ez kuştim. Ji du qîrina behrî Ziyadîn xwe davêje dervayî gund. Cihekî de xwe vedişêre çend saetan. Di nav fikaran de gozê tê bîrê, dehata wî tê bîrê. Dibîne ku siyarek tê. Erê, kurmetê behrî ye. Desta tiving xwe davêje pêşiya wî. Camêr dema Ziyadîn bi wî halî de ruh jê kişandî dibîne spîçolkî ye, desta jî tiving ditirse. Dibêje xêr e Ziyadîn. Ziyadîn dibêje hal mesele ev. Hela xêra xwe xwe bigihîne gund, min re xebereke xêr bîne, bêje tiştekî behrî tune. Camêr hespê xwe daco, hinekî dûr dikeve, dizvire, dijûna dike. Dibêje hey niha tu yê bivînî xwe. Ez ê bêmê te bikujim, gozê jî xwe re nikah bikim. Bêhna Ziyadîn teng bûye. Ziyadîn nîşan digire, gulekê berdikê. Bi berdanê re siyar dikeve, hest direve. Ziyadîn diçe ser dibîne çi? Hatiye kuştinê. Ji wê şûndatir gozê jî, gund jî, diya xwe, bavê xwe jî dû xwe dihêle, serê xwe li de diçe ku diçe. Ziyadîn pir diçe, hindik diçe, şev û roj rê diçe. Demsal ser re derbas dibin. Payîz diçe, zivistan dest pê dike. Zivistana Serhedê di çiya de debar ne mimkun e. Dadikeve gundê Panosê Pinaşiya. Diçe dibêje ez bê dê û bê bav im, bê kes im. Navê min Zuhredîn e, nabêje Ziyedîn e, Zuhredîn e. Ez xwe re karekî digerim. Ji bo debara xwe cem wekî karek hebe ez dikarim bi nanoziko bixebitim. Wî gundî de Weliyedîn dibêje hema we li mala min de bixebite. Ew jî wisa dike. Lê çavê Ehmed Begê Pinaşya jî tim ser bûye. Dibîne ku Zuhredîn xortekî serxwe ye, bi aqil e, dest û pê ye. Rojekê gazî dike, jê re eşkere eşkere dibêje. Dibêje Zuhredîn lawo, tu dibêjî ez bê dê û bê bav im lê ez dibînim te terbiyeke başî girtiye. Tu dibînî em min Muhtebera keça me tenê ye û min û diya xwe mêze dike. Layê min î kurî jî tun in. Tu wer, pirsê bide min, ji van deran neçe, ez muhteberê bidim te, tu jî bibe kurê me. Çi mal û milkê me jî hebin, bila ya te û muhteberê bin. Zuhredîn jê re dibêje, Apê Ehmed, derdekî min heye. Eşkere eşkere ji Ehmed re dibêje. Dibêje ez xudan dijmin im. Roja min ne diyar e. Hal mesela ev e. Ez ê ça bêbextiyê ji te re bikim? Ji ber ku eşkere eşkere gotiye, Ehmed Beg jê bawer dike û keça xwe didê. Malbat bi şîrîniya jê re dibêjin Xwedêda. Ne bi tenê malbat, der û dor jî. Êdî kes jê re nabêje Zuhredîn. Xwedêda pir jî dilrehm bûye. Ehmed Beg xwediyê 1000 ta kar erd e, hemû ji Xwedêda re dimîne. Xwedêda ew paleyên ku dide xebitandin heqê wana zêde zêde dide. Nanekî wisa hir dişîne pêşiya wan, hin pale tenê ji bo wî nanî diçin bi Xwedêda re dixebitin. Der û cînar yê ku pala din xebitandin aciz dibin. Dibêje tu pir pera didî. Xwedê da dibêje û ez perê we didim, ez perê xwe didim. Xwedê da bi wî awayî bê nasname heya sala 1974 li gundê Pinaşya da dijî. Heftê çara da dema ku efû dertê diçe teslîm dibe. Dibêje hal mesela ev. Lê mêze dikin dibêjin di wê bûyerê de ew berî nehatibiye kuştin. Kurmetê berî hatibiye kuştin, ew jî ketibiye ber efûyê. Xwedê da tê berdan. Diçe xwe re ji nû ve nasnamê derdixe. Navê Ûsiv xwe dike. Lê kes navê Ûsiv jî nizane. Me got, her kes jê re dibêje Xwedê da. Xwedê da xeberê dişîne birayê xwe re, 20 sala şûn da birayê wî ya tê Panosê, gundê Pinaşya dîtiniya kekê xwe. 20 sala şûn da hevdû dibînin her du bira. Xwedê da jê Gozê jî dipirse, birayê wî dibêje, Gozê ji dû te dan berî.